Berî her tiştekî jî bi rastî heke îro min di vê derê kombûneke xwe dikin, konferensekê xwe dikin ew jî bi xêra Xwedê û ruhê şehîda ye. Em hevala dawet dikin deqîqeke rêzgirtinê ji bo ruhê şehîda. Şehîd ronaya rêya me ne şehîd namirin. Kerem kin. Belê heke doh dîsa wisa bêy ne yekî Êzidî hadir, ne yekî Şingalê hadir. Ez baye girûnîn û biryareke wisa digirin, em ê vê careke dîtir van tîfaqya kin û Şingalê vegêrina beriya 2014 em ê siyaseteke wisa kin. Belê dîsa miamireke wisa ye li ser Şingalê dine meşandin. Beriya vê jî wedî gelek em bêjin însanê em bêjin parlamentar û piştî wan kuştina wan ên ereb derketin û gotin em ê mikafe'il erhabî ne Şingalê û em ê qaymeqaymekî Sinî ne Şingalê û em ê nizanim silehê Êzidiya jê bin. Ev careke dî dixwazin Şingalê di fermanekê re derbas bikin. Careke dî dixwazin silehê Êzidiya Nebsa 75 silehê Êzidiya jê bin fermaneke Êzidiya rakin, Êzidiya careke dî ji cî û warê wan qut bikin. Dixwazin ev miletê me yê kampan neyte Şingalê. Siyaseta wan hemû ev a. Bes em weke Miclisa Xweseriya Dîmoqrat û sazî û dezgehê wê, kî însan ba, kî hêz ba, Emrîka ba, Iraq ba, kî dewlet ba biryarekê bide xelkê Êzidî, xelkê Şingalê ney tê de ba em qebûl nakin. Bila em bi serbilindî şehîd bikevin, bila me bikujin jî em qebûl nakin careke dî siyasetekê ser Şingalê bidine meşandin. Careke dîtir Şingalê Êzidiya em bêjin nebînin û û bi wan nefikirin û nebêjin Êzidî xwedandoz in, xwedan heq in, biryara ser Êzidiya bidin, fermana me ra bimê bêjin em qebûl nakin. Em qebûl nakin Êzidî xwe yê Şingalê ne. Êzidî îro Şingalê diparêzin. Êzidiya şeref û namûsa Iraqê parast. Iraq hemû çû Êzidiya di vî cayî de di ber xwe da û nihêla nefçiya bikeva. Êzidiya şerê DAIŞ kiriya ew hêza heka hêza Iraqê di ber nesekinî û hêzê di pêşmerge di ber nedisekinîn û Êzidî bi silehê xwe yê xefîf di ber sekinîn hita şehîd jî ketin nehêlan. Em careke dî nahêlin siyaseteke wisa di ser me bête meşandin. Ji dîla doh bêjin em ê îdara kevin vegêrin. Ji dîla doh bêjin em ê tîfaqiya kin. Çi re negotin ka em ê mehkemeke navnetewî vekin û em ê wanê bûyne sebebê Şingalê têde mehkeme kin. Ew ê Şingal firotîn em ê têde mehkeme kin. Ew DAIŞê keç û xwişkên Êzidiya birîn em ê têde mehkeme kin. Yekê ji vê hemûyê nabêjin. Bes tiştek nebûye em ê Şingalê vegirine ser wed'ê berî 2014. Ev tişt nayê qebûlkirin û ji aliyê me de yê refida. Careke dî kî însan biryareke ser me bide em qebûl nakin. Heke dixwazin Mişkîla Şingalê bête helkirin bila bêne Şingalê a weke wevan a bila hevçen însanê Êzidî çini dorê rûnîn em li dorê rûnanîn bila şoxla Êzidiya helkin. Bila ji nêv xwe însanekî însanekî pêşniyar bikin bêjin bila bibe qaymeqaymê Şingalê. Bila yekî pêşniyar bikin bêjin ev bibe midûr nahiyeyê Şingalê. Bes ew çên û di ser masekê rûnîn û vêgre û giftûgoya bikin û Tirkiya û pêşmerga û nizanim filan û bêvan tê de rûnîn û careke dî miamirekê ser Şingal bikin heta em bêjin em li saxê dinyayê ne weke Miclisa Xweseriya Demokrat em vê qebûl nakin. A dîtir careke dî yek bê silehê Êzidiya kom bike em qebûl nakin bila hûn hemû di rehet bin em nahêlin Silehê Êzidiya bêne komkirin û fermaneke dî li Êzidiya bête rakirin. Bi lalişa nûranî û wargeha miqedis. Bi xwîna şehîdê di 73 fermana. Bê firq û cidayî. Ji miletê xwe re ez xizmet bikim. Ez ser vî asasî. Ez soz didim. Soz didim. Soz didim.